Piştî kuştina neh leşkerên Tirkiye ji alî PKK ve roja sêzdê mehê bi serokatiya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan, lûtkeya ewlehiyê awarta hat sazkirin. Di lûtkeyê de biryar hat wergirtin ku operasyonên bo ser Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê berdewam bin. Her wiha gef li Rojavayê Kurdistanê hat xwarin û gotin ew nahêlin terorîstan li başûrê Tirkiye bê avakirin. Mijara operasyonên artêşa Tirkiyeyên derveyî sînor û kuştina leşkeran di rojava hevserokê Dem Partiye Tuncer Bakırhan de jî bû. Toplum artık ölümlerden yoruldu. Toprak bile artık Civak êdî ji mirinan westiyaye, ax jî êdî ji mirinan westiyaye. Lê yên got di van şer û pevçûnan de canê xwe ji dest nadin, berdêlan nadin. Dê îro dîsan behsa şer bikin. Dê bi van kuştinan siyasetê bikin û mirinan pîroz bikin. Yên got şewat evî agirê herî baş dizanin Kurdin, şoreşger û demokratin. Ji destpêkê ve û heta niha em li dijî şerin û em êdî naxwazin ciwanên vî welatî bên kuştin. Serokê Partiya Gela Komarî CHP Özgür Özel jî ragihand ku wan bernameyên xwe yên roja çardê mehê rawestandine û ew dê beşdarî şîna leşkeran bibin. Bir dakikalık saygı duruşu. Derbarê operasyona Pençekilîdê û mirinên leşkeran de jî rexne li desthilatê girtin. Biz evlatlarımızın Em li şûna ku bibêjin bila xwîna zarokên me li erdê nemîne, em dibêjin bila êdî xwîna zarokên me neyê rijandin. Ji ber wê yekê em dibêjin tedbîran werbigirin. Em dibêjin jîr bin. Eger dê li wan baregehên bilind bimînin, divê tedbîrên ewlehiyê bi temamî bên wergirtin. Eger ne wiha be, em dibêjin êdî ew zarok dê li wir neyên fedakirin. Piştî kuştina neh leşkeran artêşa Tirkiye êrişên hewayî yên bo ser Başûr û Rojavayê Kurdistanê zêde kirin. Wezareta Berevanî ya Tirkiye êvara sêzdê çile bi daxuyanekê ragihand ku 24 demjimêran de di êrişên esmanî yên bo ser Metîna, Xakurkê, Qendîl û Bakurê Sûriyê 57 gerîla û şervanan canê xwe ji dest dane. Lê ev yek ji alî PKK û Hesedê ve nehatiye piştrast kirin.